diçere tüyü nebi bisekine. Jiye diçere gotuna bisekine bi belengaza. Jiye disekinere gotuna biçe bi edeba. Jiye venagerere gotuna vegere bi biçareye. Jiye hek dikere gotuna here be esilan dikeve. Jiye hek kiliye zidetir kıymeti ne de tükesi. Nexwe ye bi kıymet wetim tübi. Bifikre ki dikare te xemgin bike ji te pêve. Ki dikare valahiya nava te dagire ku tu nexwaze. Ki dikare te dilşat bike ku tu ne amade ve. Ki dikare xera bike bipertîne ku tu desturê nede. Kî ji te hez bike ku tu ji xwe hez neke. Her tişt di te de dest pê dike û di te de diqede. Bes ku wêrek be neqede û ne de qedandin hezkirina jiyanê ya di nava xwe de. Ya hûn çare ne yan bêçare ne. Min jiyanek wisa jîn kir ki min bihişt jî dît min dojeh jî. Min evînek wisa jîn kir ki min dildarî jî dît min beskirin jî. Li gel ku hinan ji herî pêş temaşe dikirin jîn min ji xwe re dikek dît û min lîst. Rolek wisa dabûn min ki min xwend û nexwend fam nekir. Xwe bi xwe peyivîm carnan li mala xwe. Him hêrs bûm him keniyam bi halê xwe. Piştre min got ki soz bide xwe. Ku tu ji deryayan hez dikî tu yê ji pêlan jî hez bikî. Ku tu dixwaze bê hezkirin tu yê pêşî zanibe hez bikî. Ku tu ji firînê hez dikî tu yê zanibe bikeve jî. Ku tu bi tirs jîn bikî tenê tu yê jiyanê temaşe bikî. Min jiyanek wisa jîn kir ki min rêwîtiyên dawî zû nas kir. Ew qasî bi qîmet bû yekî dem tim leskirina min ji vê bûye min fam kir.